Investigate a mystery break in يتحرى Vanessa Crafts room. Cupboards were searched at 50, $50 a CD. Navê min Zoya Fereh Şiblî ye. Ez polê nû me. Emrê min 15 sal ye. Ez ji xelkê Dêrikê me ji Rojava. Ev 10 sal e ez li Herêma Kurdistanê ji kampa Garigoskê me. Ez sefê heftê bûm. Min min xwazibû ez kitêbekê çêkim. Qudreta min nebû ez çêkim. Min got min re nazabite, kelîmat wê nezabit bin. Ez pê dêrm wê nezabit bin. Min sefê heştê xilas kir. Ez min dest pê kitêba xwe kir. Min danî û min nivîsand û ez gelekî pê ve teebîm. Dayika min gelekî arî min kir tê de. Ez şecandim, got tê tê necihê û tê kitêbek kitêba te wê baş be wê û tê be ketbeke mezin û istimrar bike. The door or which Windows. Windows walking in well Just walked. Of the festival. Pirtûka min ez ne heyva mam pê ve. Em ev fikar ez zû ve serê min diheve ez çêkim. Ez dayîmen sibaha derabûm ser xwe saet pêncê sibaha min çêdikir heta saet 10 û piştî saet 10 careke dî êvara saet pênc min dest pê kir heta dehê şev û wilo min danî û min neqiland li ser telîfonê melef û min melef de dihişt û min sûret girt û min got deqina ez bişev te. Ez wextê xwe di mektebê de dibim, ez têm kitêba dixwînim ji ber efkarê însan çêbê û zayîmê biştexilê û tefeq ber çêbê ez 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 gelekî hiş kitêba El-Eql el-Batin we Sîqa bin-Nefs ez va kitêbê hal dixwînim ji ber ez zanîm çawa ez bieyşim, ez çawa ji xelkê fêm bikim. Ev e pirtûka min e. Navê Isna Necah fi Hayatek çilo nacih bê di heyata xwe de. Min li vê dê daniye. Me çawa ne dikarî bê texilî ser heyata xwe de çawa însanekî nacih bê di vê heyatê de. Însanê însanê tumuhatî nebê dinyayê nikare bieyşê wê rojê hemû nefsê hev bin. Pirtûkan behsê dike tu çilo serkeftî bê, tu tefewuq bê, tu nacih bê, tu çilo karî bê heyata xwe bieyşê, tu çilo dikarî min îstîfadekî ji heyata xwe bikî, tu tu bişuxulê li heyata xwe û tu tiştekî mezin çêkî li heyata xwe û necah û tefewuq. Weke her ke pirtûkekê min çêkiriye ji ber îmkaniyetê min nîne ez ez gelek tebaata çêkim. Û ev der ez ez hê biçûk im emrê min 15 sal ye. Min qewaidê min exta tê de hebin. Ez dixwazim şexsek alî min bike extaê min biselhîne deqine ez karî bim binivîsîm. Min ev pirtûka zimanê erebî danî ji ber ez nikarim lûxet nêdî îdafe kim. Mesela lûxa kurdî ez pê zanim bes belkî kîtabiyeta min xelat derkeve an hinek kelîmat xelat derkevin. Bi nefs el-weqt îngilîzî jî min xwazîbû ez dê de deynim ji ber hinek Xelk hene mesela ne nefsa lugata ne nefsa lugat diştexilin zanî min bixwînin jê îstîfade bikin bes min nikarî ji ber ez ne lugatê kam nizanim belkî ez bixeribim tê de ez hijê dikim ez mexber bixwînim ez me mexberî bi nefs elweqt ez dixwazim me katib ez ez yani ez katibeke mezin me ez zanî min binivîsînim ez kitêbê xwe nû ez dênim û xelk bibînê xelk min nas bike weke katibekî meşhûr Îbrahîm Elfeqî ez weke wî meşhûr bim û xelk min nas bike dinyayê de.